Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana dibê zamanekî sultanek derkete seferê. Ji bo ku cîhadê bike, ji bo ku sewaşê bike ji bo memleketê xwe, bi bi eskerê xwe re derkete seferê, di gundekî re derbas bûn, meyzandin ku va zarokek Qur'ana wî destê wî de ye û diçe camiyê. Dibe sultan ku ka wî zarokî bisekinênin. Dibe ew zarok sekinandin, anîne ba sultan. Sultan jê re got, Ku ma navê te çi ye? Ku navê min Fatîh e. Ku baş e naxwe em çine vê seferê, nigê vî zarokî wê li me ê. Fatîh mana ê ku fetha dikin, ê ku sewaşa qizinc dikin, ku navê wî Uğurlu ye, navê wî bi xêr e. Kêfa sultan hat, Ku ma tu çi dixwênê di Quranê de? Tu gihaye ku derê? Gola ez giha me sûretê Fetih. Ê Fetih jî yanî sûretê Fetih jî mizgînîk bû ji pêxemberê me re, ku wê Mekke ê fetih kirin. Sultan Gola nigê vî kurkîwêl me ê sûretê Fetih dixwênê, înşallah em ê sewaşê jî qizinc kin. Bêje dibê ew zarok çû camiya xwe û sultan jî çû seferê, sefer qizinc kirin yanî ew sewaş qizinc kirin, di vegerê de gote wezîrê xwe ku wextê em di wî gundî re derbas bibin bêne bîra min nigê wî kurkî li me hat em ê çine balê, em ê çavî maç kin, em ê rûyî maç kin, em ê seydayê wî ziyaret kin. Dibê di vegerê de hatine dehma wî gundî, dibê wezîrî wî jê re got wela te gotibû bêne bîra min, li wê derê em ê wî kurkî bînin. Bêje dibê çûne camiyê, meyzandin gova seyda, derza feqiya dibêjê, derza orenciya dibêjê, heme zarok li wê dê rûniştîne li hêviya derza xwe ne. Wextê Seyda çav Sultan kir ji ber rabû got tu bi xêr hatî, wî rûniştand û av dayê de werhasî îkram jê re kir, got wela wextê em di vir re derbas bûn me zarokek dît, kêfa me jê re hat, me xwest got em careke dî wî bibînin. Got ma kîjan bû? Got wela navî Fatih bû. Gola yekî wilo li ba min tune ya. Divê çavê xwe gerandin, meyzandin ku yekî di qurçikê de li hêviya derza xwe ya, ha ku evê hana bû. Go Abis were vê derê. Navê kurik Abis bû. Te dî Abis mana ku me'd tirş. Te dî divê filan keseya me'dî tirş e. Ji bavê wî jî navî danîbû Abis ê ku me'd tirş. Sultan, Goya û vî zarokî derû ji me re kir wextê em çûn go navêm Fatîha. Bije dibê hate ba Seyda go ka derza xwe veke, derza xwe vekir, dersa wî Ebese we tewella ew sûret bû, Ebese jî bi mana go yanî me'dê xwe ê go me'dê xwe tirş dike. Bije dibê Sultan jê pirsî, got te çima ji me re derû kir? Me got ma navê te çi ye? Te got Fatîha, wa navê te Abis e. Me got ma tu kîjan sûretî dixwênê? Te got sûretê Fetih û va tu vêga sûretê Ebese dixwênê. Got Sultanê min, Got tu derketibû seferê, tu çûyî sewaşê, got min gotibane navê min Abis e û ez sûretê Ebese dixwênim, tî bê wela ev ev zarok ji me re wê bêuxuriyê ênê, wê qudoşiyê ênê. Ji ber wilo min got da kêfa te jî werê û da moralê te jî zêde bibê, min got navê min Fatih e û ez sûretê Fetih dixwênim. Dibe kêfa padîşah ji eqlê wî re hat golav zarokî zekî eqilî ye, dibe zêrek hediye oleraq dayê de. Dibe wî zarokî zêrê wî sultanî lê vegerand gola naxwazim. Go mezêne bi eqil be tu zarokî mezê te xeberdaneke xweş kir wextê mezinek tiştekî bide yekî yek gerî navegerênê. Me ew zêr da te, gereke tu gerî nedê min. Got sultanê min ez wî tiştî zanim. Got feqet ez vêga vî zêrî bibime malê. Wê diya min û bavê min ji min re bêjin wê bê ma ev zêr te ji ku aniya? Ez ê bê wela sultanê me daye min. Wê bê tu derûa dike kesin te ev pere diziya. Got sultan pere dabane te zêrek nedida te wî deha zêdetir dê te. Tu derûa dikê ez nikarim li malê xwe îfade bikim. Ez bêjim jî ji min bawer nakin. Çunku însanê mezin wextê hediyekê din hediya wa qîmetlî ye zehf didin. Kêfa Sultan zehf hatiye kîskekî go sed zêr tê de ye dayê de gotiye haştere bere ev hediya te bê aha gotiye wilo yanî te sed zêr dare min ez vêga bime malê diya min jî bavê min jî wê ji min bawer kin wê bê wela rast e Sultan daye te. Wêje dibê Sultan qederekî li camiyê ma dibê derket gote wezîrê xwe got ka miletê bide hevdî gundiya bide hevdî em meyzênin ka ceba ev gundî ji me memnûn in ji sultantiya me memnûn in ne memnûn in derd newa kul newa hene tine ne dibê milet dane hevdî û werhasî Sultan derkete qarşê wa û hinekî behsa sultantiya xwe kir Goma kesekî derdê wî, kulê wî, ewkê wî hebin hene, bere bêjê. Dibê yek ji wa derket, go tu ne adil î, go tu ne sultanekî qenc î, xeberdanê wilo ne xweş di qarşê sultan de gotin. Sultan go mezê tu bêedebiyê dikê di qarşê vê toplumê de, ez ê cezakî mezin dime te, wî xeberdanê xwe dewam kir, sultan jî go vî derxine meydanê û serî wî jê kin. Vije dibê ew zilam girtin û werhasilî celad hat ku yanî wî înfaz bike, wî serê wî jê bike, dibê toplumê tevî wî wa gundiya teva li wî însanî dimeyizand, dibê zarokek ji nava wa însana baz da baz da hat xwe avête nigê sultan, got sultanê min haş te re kîskê tey zêra, ez hêvî û rica dikim Tu bavê min bidê xatirê min. Got ew bavê min e, ez naxwazim tu wî bigurênê, tu wî bikujê, cela serê wî jê kin. Dibê Sultan li wî kurkê meyizand û li bavê wî meyizand. Got mezêne got kurê qenc û bavê pîs. Tedî bi kurmancî ji ba me dibê ji weliya çê dibin xwelî, ji xweliya çê dibin welî. Dibê wî kurkî gote Sultan, got Sultanê min ez hêvî û rica dikim ku heqaretê li bavê min neke. Got bavê min însanekî rast e cahil e, nezan e, eger sûcek hebê, qusûrek hebê ew qusûra kalkê min e. Kalkê min ti edeb û terbiye nedaye bavê min. Ti eğitim nedaye bavê min, wî neşiyandiye ba melakî, wî neşiyandiye mektebekê. Bavê min şev û ro yanî xulamtî kiriye, çûye şivantî kiriye, li nav zilaman nerûniştiye. Yanî xebereke boş devî derkeve jî normal e. Got ema bavê min însanekî değerlî ye. Çawa ku ez bîrewer bûm, gote min ku kurê min ku min nexwend, bavê min min neda xwendin, edeb û terbiye edeb û terbiyekek neda min, ez jî ez nizanim ez ê çawa edeb û terbiyê dime te, ez ê te şênme medresê ba seyda li balê bielme edeb û terbiyê, mezê bavê min ez şiyandim, seyda jî ez elimandim, wextê ez û tu pev re diştexilin, ez zanim ez ê çawa cewabê dime te, Ema bavê min nizane cewabê bidê. Çiku kalkê min xizmetek ji bavê min re nekiriye. Dibe Sultan kîskê wî zêra dayê de gotiye bere bavê te jî xatirê te bê, dibe dev ji kuştina wî berdaye û bavê wî serbest berdaye. Vêje gelê misilmana yanî ji vê hîkayê îbreta me çi ye? Dibe dê û bav En qîmetlî xezîna ku bidine zarokê xwe edeba qenc e, terbiya qenc e. Yanî dê û bav mal ji kurê xwe re didê hevdî, ji keça xwe re didê hevdî, xaniya çê dikê, ereba dikirê, ersa dikirê, dibê bere geleceka zaroka min xweş bê, ema ew dê û bav Ji carna dimezênê edeb û terbiye nedaye zaroka xwe. Zaroka wî nizanê destê zarokek destê mezinekî maç bike. Nizanê bê xalê hecî hûn bi xêr hatin. Nizanê avekê ji mêvana re bênê. Tê mezênê bê cemî wî lê ye, go yek tê dikevê hindir û tê mezênê çû oda xwe, bavî xizmetê dikê ema êwî ew xizmetê nakê, eleqê xwe ji tişkî nayênê, ew bavî jî dibê bere lawkê min li hindir û yanî ji xwe re rûnê. Nabê wela zê wî elmên me edeb û terbîye kê. Ji ber wilo însanê musulman gereke edeb û terbîyê bidine zarokê xwe, gereke navê xweş li wa bikin, weke wî kurikî mesela bavî wî navî danîye Abis ê Me'tirş. Ti jineka dimezênê dibê navê min Hezinî ye, ti lê hineka dimezênê navê wa nav ne wilo nexweş in. Helbûkî. Heqê zarwa li ser dê û bava yek jê ku dê û bav zarokê xwe mesela navekê xweş li wa bikin. Wextê navî hate gotin yanî wilo rûyî bibe şê ê dora wî rûyê wa bibe şê navekî axretî, navekî xweş ku bi wî navî bê gazîkirin û gereke însan çi bike edeb û terbiyeke baş bide zarokê xwe en xezîna mezin jî ew e. Çiku dînê îslamê jî ehlaq e, dînê îslamê jî ehlaqê xweş e, edeba xweş e, terbiya xweş e. Enes bîn Malik dibêje, Dibê ez deh sala di terbiya pêxember de mam, dibê rojekê pêxemberê me ji min re nego of. Negot tu çima halo dikê? Çiku daîma rastî min jê dît, min jî li gora wê rastiyê hereket dikir. Ê ew însanê ku di terbiya pêxember de mezin bûn, ew însan bûne însanna mezin. Çima? Çunku pêxemberê me terbiyeke qenc da wa. Yanî ku tu bêjî en mucîza pêxemberê me yê mezin çi ye? Yek jê ev e ku ew sehabiyê dihatine balê, dihatine dorê, pêxemberê me wa eğîtmîş dikir, eğîtim da wa, wa dielimand, ew însan çûne bajarine dî, Ji însana re bûne örnek. Yanî ji Medînê derketin çûne Şamê, çûne Yemenê, çûne heta Efrîqayê, çûne gelek derê dûr, ama wextê însana çav wa dikir, digot evana çiqa însan ne zane ne, çiqa însan ne terbiyelî ne, çiqa însan ne ehlaqxweş in. Ji ber wilo însanê misilman wextê ku eğîtima îslamî bibînê, edeba îslamê bibînê wê her kes jê etkîlenmîş bê. Ema wextê însanê misilman wê edeba îslamê, wê terbiya îslamê nebînê, welew ji Xwedê re serê xwe bitewênê jî hor e, hor. Yanî mesela carna yek diçê camiyê tê mezênê mêrik ji dû ve got xoca xoca! Mesela di nava wê qalemê de yan yek dibe qey acaba bavê wî mir, xalê wî mir, olayîkek çêbû, agirek bi cîkî ket, tu berê xwe dizîvirênê, tê mezênê xêr e xalê Hecî kerem ke, diwê a tu li ku yî? Çima tu zû nayê? Wey yani tî vê bêjê. Yê ji ber wilo gelê misilmana wextê însan terbiya îslamê, ehlaqê îslamê ya ji dê û bavê xwe, ya ji kitêba, ya ji seydakî, ya bi terbiye û adabekî yekî zane ku wî bielmênê, wextê însan xwe neelmênê, ew însan xeberdana wî hor a, hereketê wî hor in, kesek jê re nabê Xwedê ji te razî bê. Mezên Xwedê Ezze we Celle di Qur'anê de wextê wesfê pêxemberê me didê dibê tu ser ehlaqekî gelekî mezin î. Ehlaqê te zehf xweş e. Xwedê Ezze we Celle dibê pêxemberê min eger tu însanekî wilo qeba bana, tu însanekî sert bana, tu însanekî cirnexweş bana, wî însan ji dora te bela bin, kes dora te nedima. Ji gelê misilmana gereke em jî di qarşê malbata xwe de, pîreka xwe de, zarokê xwe de, aqrebayê xwe de, di qarşê dê û bavê xwe de, di qarşê însanê ku em bi wan re dişixulin gereke em nezaketeke me hebê, edebeke me hebê, terbiyeke me hebê, em xwe bielmênin, em wêna di qerektera xwe de rûnênin. Da însan ji me re bêje Xwedê jê razî bê, wextê ku me ji vê dinyayê jî bar kir, ku însan bêjin bê wela însanekî qenc bû, milahîm bû, ehlaq xweş bû, însana karîbû li der û dora wî rûnê. Gereke însan di heqê yekî de wilo bêjin, Mezên Hezretî Îbrahîm dua wî yek jê ev e, gotiye Wec'al lî lîsane sidqin fîl axerîn, gotiye ya Rebbî, Piştî mirina min. Bere însan bi xweşî behsan bikin, bi başî behsan bikin, bere xet seba min neke, Xwedê Ezze we Celle ew ehlaq da Hezretî Îbrahîm, wî ji xwe re kire xelîl, wî ji xwe re kire dost, vêga di cihûtiyê de jî, di filatiyê de jî û di muslimantiyê de jî Hezretî Îbrahîm însanekî qîmetlî ye, însanekî şereflî ye, Yanî Xwedê Ezze we Celle ew dua wî qebûl kiriye. Te dî bi tirkî jî dibê hoş bîr seda biraqmaq. Yanî yek navekî xweş, dengekî xweş di pey xwe de bihêlê, tiştê ku ji yekî re bimêne jî ev e. Vêje Xwedê Ezze we Celle me bigerêne ji wa însanê ku adab û edeba Îslamê di xwe de zend dike, xwe dielimêne û bi wî şikilî hereket dike. Xwedê helaqekî xweş bide me. Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Xwedê Ezze we Celle hefza me ji agirê cehenemê bike. Xwedê me tev de ef û mexfîret bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.